Êdî bi vî awayî em hez dikîn bi taybetî jî hemî layenên berpirs çi ji projeyê ronakî çi jî berpirsên îdariyên parêzgeha Duhokê çi jî heta xudanên malîdeyên ehlî jî em werbigirîn ka bi çi awayekî plan hene ji bo wî demê dibihêt bi her awayekî hebit eger pirsgirêk û alozî xwedê neke dîsa jî di nava evê rewşa zehmet ku şer jî tê de heye Kurdistan jî tê de derbas bit û berdewam jî êdî hereşeyên tund heta li ser êdî jêrxaneya enerjiyê bi taybetî ji bo dabînkirina Kareba 24 demjimêrî jî hene ku berî nûke jî çendîn hewlên wisa hebîn êdî cihên wisa bêne armanckirin. Eger rewşên wisa hatine pêş plana hikûmeta Herêma Kurdistanê gel êdî îdareyên nava parêzgehan de dê çi bin bi zîtirîn dem pirsgirêk bêne çareserkirin ku welatî êdî herdem kareba wan hebit. Bi her çi awayekî hebit êdî welatî daxwaza mafê xwe kit êdî erker ser hikûmeta Herêma Kurdistanê jî Mafê wî bidit bi her awayekî hebit. Vê carê zêdetir ez ê li ser aliyê malîdên ehlî û dana karebê bi taybetî ji aliyê malîdan ve di nava rewşên bi zehmet de ez ê bi rawestim berêz Mihemed Bêxal nûnerê xwedanên malîdeyan li Dihokê ku digel min de berêz Mihemed tu gelek gelek xêr Sax bî memnûn xweş te razî bit xweş te razî bit. Ez heyva sê behs bikim taybetî jî serederiya we hem digel hikûmetê ya çavî hem jî di pêdana karebê ji aliyê malîdan ve bo welatiyên parêzgeha Dihokê çawa derbas bû? Belê wela baş bû elhemdulillah. Ku heyva sê ew salek bû em di rastiyayê par heyva sê ku malî de hatibûne rastan bernameyê ronayî ket bo saleka dirist. Saleka dirist em mabîne rastiyayê. Baş. Wekî ev sala heyva sê xirab bû sê çar roja jî em may me got belkî kareb dirist bit bes ew bû kareb dirist nebû piştî dirist nebû em mecbûr bûn ke em şên îlacekê li xelkê xwe bikeyn me malî de dane şolî û zerfekê taybet e jî Mecbûr bûn berî nihe me muqedîme mexîre wergirt parê karebê çunku hemî serê teyva hate hesabkirin ka çend saeta çûye li goreyê gazê li goreyê saetê çûye. Carê bi eks bî wel destpêkê para ji xelkê Belê rast e çunku vê Di çi para bû xelkê hête zivirandin? Belê zerfekê taybet bû nisbet heyva sê wext me heyva sê me texmînî kir ku 220 saeta em deyne şolî ew hate teqîmkirin ku 12,000 dînar em ji xelkê wergirin hatine wergirtin felen jî heta 25 mehê vê meha çûy ku hate hesabkirin. Ser bi ser bû ku ew saet hatibûne dane şûlî. Mecbûr bûn piştî ku evkî 26ê careka dî kombîn bû li ser ka texmînkirina bihayê karebê. Hate texmînkirin ve ku me hesab kir di vê mehê de teqrîbîn 200 saetek têra me bikin. 200 saeta me texmîn kir ew bû ser goreyê sera gazê bû 12500 dînar. Dest pê kir ew parê hatiye wegirtin. Çunku mecbûrîn wezayeke wisa îtîmada xudanê muwelîdeyê ser kirîna gazê. Gaz nethate dan bo em mecbûr in haziriya xwe bikîn de gazê bikirîn bo va muwelîda ku wekî kare kare bi xirab bit em tame de başê de bin. Her çi awayekî hebit derbas bû. Derbas bû elhemdulillah belê. Nûke çi daxwaziyeke bo nimûne ya hikûmetê ji projeyê ronakî ji we heye bo nimûne ji nîşkekê ve dîsa daxwaz ji malîdeya bête kirin kare bi pirêka malîdeya bo welatiya bête dan? Belê daxwaza qeymaqamiyê jî ew e çiku kontaka me digel wa ye ew lijna bilinda serpeştiya muwelîdê tehlî diket ku em zarfekê xas da çi gava kareb biçit an nemînit xelkekê me nemîte bê kareb em mukemel bîn wê wextê xelk mîte bê kareb kareba reîsî em karebê bideynê heta kaf wezah di çilêt înşallah berî başê ve biçit. Daxwaziyê te ji hikûmetê çi bî? Wala daxwaziyê me ji hikûmete ew in yanî heke diyar kin jî heta ev wez'e xilas bit çunku Muwelîde ve salek bû rastiya gelek ket bûn yanî ne patriyê wan babûn kêbel wan ne babûn ne sexbêrî amilê wan çûbûne ve heke ev bername bimîne tiyê muwelîda rengek wisa bit ku mîn te şolî da bo xudanê muwelîdê jî serfit ku bişit pêl te şolî da eke nemînî jî cabeka dirist bidenê bêjinê ke ev muwelîde xilas şol pê xilas da xudanê muwelîdê jî Çiko îtîmada wî rizqê wî li ser wê malî de bişêt bi xwe şolekê dî biket. Nuke mezintirîn kêşeyê di malî de çi ne? Yanî bo nimûne dîsa jî rewşeke wisa hate pêş. Xwedê rastî elhemdullah çi kêşê tosa carê mezin nînin. Çiko malî de em dê behsê merkezê qeza Dohikê ke yê diketîne şolî hem yê di şolî de di amede başiyê de û çi cih nemayîne bê kareb. Berê me yê lê her çi saeteka kareb nema em deyne şolî û Heko bo firsa ez bêjim jî me vê heyvê pareyê wergirtî. Miqedîme em ê werdigirîn 12500 dînar ku texmîn kiriye bo 200 saeta. Em dimînîn heta dîmahiya heyvê di sehkeyne texmîna xwe ke çend hatiye daye şolî heta nû kes 30-40 saetê ta nedane şolî. Piştî wê gavkê heke bo heta dîmahiya heyvê nehatine dane şolî jî dê hete hesabkirin ka ji wî 12000 çend e heqê xwe danê mayî da ya zêde jî Bila xelkê me yê piştrast be. Çi parî bikevte dev xudanê mayîl dê, dê wê gavkê biryarekê te dane. Lê bi te zivirandin an ka heyva bi dikevte bernamicî, Em dihazirîn. Qeymeqamî çi berna çi biryar det em Gelek gelek spas bû berêz Mihemed Bêxal nûnerê xudanên malîdanê li Duhokê gel me dabûn spas bû. Sax bî spas. Îga çi çi pirsgirêk û alozî êdî çêne. Spas bû. Zêdetir êdî vê carê ez li ser babetên navxwe xelkê kaş ji aliyê bisporan ve çawa vekolîn hatîne kirin ku bo nimûne gazindên welatiyan çi bîne bi taybetî jî çawa kar tête kirin ew Gazindên wan a bi rêka rapirsiyan bêne rêkxistin û bi rêka rapirsiyên zanistane rêkên çareseriyê jî bêne vetîn. Di aliyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê digel pisporan heta digel malîdeyên ehlî jî ku careka dî eger pirsgirêkek aloziyek hate di rêkê de çawa bêne çareserkirin vê carê mêvanekê dî dê me hebit ew jî nûket gel min de li nava Stûdyoya Vekiriya Kurdistan bi şerê girêdayî vê rewşa ku Duhok û giştî Kurdistan tê derbas bit berêz Kawe Ebdulezîz Serokê Liqa Duhok ya Sendîka Aborînasên Kurdistanê Birêz Kawe gelek gelek spas ku hîn gel me. Gelek spas. Destê we dixweş bin we vekolînek dest pê kir, rapirsiyek ez bijim we dest pê kiriye. Carê mebesta we ji vê rapirsiyê çi ye? Heta nûke çi tiştek datayek bi dest we ketiye? Belê gelek spas. Helbet ev rapirsiya hatiye encamdan ji Sendîka Aborînasên Kurdistanê Tay Duhok û Dezgeh Ecovision yê rawêjkarî û şîretkariyên aborî bo wê yekê ye Xwest û heza xelkê rasta û rast bigehîte cihên şolejê û rewşa projeyê kareba ya ronakî wekî hey bête diyarkirin data û pêzanînê zanistî û akademî da ku em şên piştbestinê ser van data bikin vekolîneka dirust bikin. Terkîza wer ser çi ye ser vê rapirsiyê? Belê, di vê rapirsiyê de deh pirsyar hatîne kirin. Pirsyara yekê ew e jêkvavartina Pişikdara ka bazirganî ne yan jî akincî bon in û tê de jî kirêdar in yan xelkê diye û dîsanekê astê dahatê xelkê û astê yan têkrayê mehaneyê têçûyê karebê çend e. Zêdebarê wê yekê erê ev projeyê ronakî bûye handerek bo yekê ku xelk kêmtir karebê bi me zêxîtê ji berî nûke. Dîsanekê jî bîr li kareba bedîl yan jî bijîn pêgohr kiriye bo kareba nîştîmanî bo nimûne têhna rojê êkê şiwa pisyara ye. Projeyeka mezin xelkê gotî me bîr ya lê kirî û dîsanekî jî ew e kanê piştî projeyê ronakî xelk parey ser ser êdî mezaxtina karebê dîtina we bi taybetî jî di vê dema derbasbûyî de renget paşa rojê de zêdetir welatî aboriyane mameleyê teamelê digel karebê. Belê ev êkî ji wan xalid gelek giring e yanî ewa me di vê rê de dîtî rêja teqrîben pişik rapirsiya me ya may 24 saetê dimayîn 72 demjimêr bûn 48 ê çûn nêzîkî 72 dimayîn Rêja 73 sadê xelkê me ya gotî, me bîr li aborîkirinê di mezaxtina karebê de yê kirî û me ya dest pê kirî jî û me pisyareka tê de hey destberdarî hindek amîra bûyî ne yê di karebê di nav mal de ku gelek karebê bi me zêxin. Rêjeka mezin ya gotî belê û ku tiştê diyê di înan. Ev jî dibite êkî ji pêşinyarê di me bo hikmetê kar asaniya biketin bo înana kelûpelên kêm karebê di me zêxin û baceka zêde bidan te ser wa amîra evê di gelek karebê di me zêxin. Kurtî paş dîfra saetê dibê ez zêdetir ser vê mijarê birastim. Heta nûke çi tiştekî serincrakêş bi dest we ketiye li dî rapirsiya ku heta nûke hatiye kirin? Belê, tiştekî gelek serincrakêş bo me hat. Yanî serûyî 10,000 kes avêt pişikdar bûn di rapirsiyê de di van 48 demjimêrê çûyî de. Rêja 73 47.3 sadê xelkê êdî şîna paredana kaş, paredana elektronî û îpisole bi kar îne. Beramberî wê 52.3 sadê hêşta sîstemê klasîk e. Wate di vê qonaxanî de Êdî xelk destberdarî paredana kaş bûye û elektronî parê det. Ev jî yek ji bernameyê hikûmetê û tiştekî gelek erênî ye. Gelek gelek spas Birêz Kawa Ebdulezîz Serokê Liqa Duhok ya Sendîka Aborînasên Kurdistanê tu gel min de bûyî. Gelek daxwaza lê bûyî dikim ji dem gelek kurd bûye berev demekê ve. Çun demjimêrê dibê zêdetir em dê ser vê babetê rawestin. Gelek spas bû.